Bilbilokê Xwedê keça we ket bokê. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide kawaniya malê. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide malê malê. Bilbilava bilbilava Xwedê kurê we bike zava. Bilbilava bilbilava Xwedê kurê we bike zava. Bilbilokê bilbilokê Xwedê keça we bike bokê. Bilbilokê bilbilokê Xwedê keça we ket bokê. Xurşîd Kawara lo Kawara xwe xwe giran meke Kawara Çi rojeke xweş e mat nabînê Baran jî nehat îro Şevê de qîre qîra piçûçika bûn digotin qir dike me baran divê me savara sor divê Çima nabêjin me hîtav divê Tê bîra te me jî wisa digot Me digot me tişt û mişt danîn û min dihat em her tim dihatine vê de seyranê Çi rojê xweş bûn Çi te heye lo Tu çima wisa bêdengî? Qir dike me baran divê, me savara sor divê. Sirmê. Keçê biner Sirmexana. Zê jî wekî baba. Hema kiça axa ye lewa. Bixwe bixwe. Çil te nayet. Ta afiyet bît. Asta şêv. Gundiyên me kes li dîwanê diyar nebû. Gundê vala ye. Ez benî hemê çûne seyranê. Hoy babo. Bêl bêla vanê. Evrîke ê kemê seyrana biharê ye. Wa. Tu wisa mereq. Tu bûne çûy? Ez benî hemê çûne mêrga dirêj. Kîrê? Kuroyê te ne êlçiyê Xelîl Axay ne? Dîsa ka bo çi bala hatîne? Kes verê nemînît. Ev erdê axaya yê pawankiriye. Bila zehme nebê kes verê nemînît. Em ê hatine seyranê. Erdê axaya kes nemînît. Ka ca were were were. Erê te kesê dî nedît û destê xwe di zêrevanê min bilind dikey? Hey mal mîrat! Tu wekî çi xwe dinyasî? Tu xerbendekî xerbend! 11 salî bûyî û te nanê min xwariye ta nuha. Ka bêje min. Bêje min ez çi li te bikim? Gundî bê xasteka min ketine nav erdê min de. Ez ji zarokatiya xwe ve dizanim ku ev erdê gundiye ye û hemû sala cejna xwe li vir pîroz dikin. Ka binêrin. Binêrin çi zimanek li ser e. Erê ez erdê xwe ji te bipirsim tu kî? Ay bendeware kerwezo ey peşîmane kerwezo pîre payîze min avdalê xwedê nekiye çi kar û barê vê zivistanê hey dî dî. Ay hoy Te xêr e, tu ji min direvî? Na, çima birevim? Tu dizanî çend ji te hez dikim. Her ez im li dû te têm. Tu çima deriyê dilê xwe ji min re venakî? Sirmixan nabe. Çi nabe? Ez xerbendê mala bavê te me. Tu xerbend bî yan xulama xerbenda bûyî min tu divêyî. Nizanim bo çi. Tenê dizanim ger tu nebî ez nabim. Ku ez ê çûmê ra min mekev Lê lê bi ser xênî mekew mêzî mekev Heval heval ku ji te re hedyakî bişînim Li şina destê min ser gerdanê xwe kir. Yarê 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 de yarê yarê Lele yarê çima dilê te yî timî sare lê berfeke sar li min barî. Ev ne evîn e, derd e bira. Keça axê. Lê tu jî weke me hevaleke xwe gundî bibîne di nav dar, bera, maziya de têr kêfa xwe bike. Xwelî sero keça axê û axakî çawa? Xort ji ber zilmayê xwe didin çiya. Tu dizanî êdî rewşa wî jî ne baş e. Her roj diçe xirabtir dibe. Her kesê ku nokeriya dagirkera bike wê dawiya wana wilo xirab bibe. Çi çi çi? Noker dagirker? Ev gotinên mezin, ev gotinên wana ne. Ê eşq, eşqiya partîzan çi war dibe vê goçin serê çiya? Her bigiha çima naçê nagihêwa? He, kuro bi xwedê tu aşiq î. Tu aşiqê Sirmê yî. Dayê kurê bi xweşî Tu bi xêr hatî ser çav. Dê were tu bi xêr hatî. Mirin emrê Xwedê ye. Ma bu çi mamê şêxo hele zû zû behsa mirinê neke. Em hemî dê mirîn. Ya tu hîn xort î. Xeman nexe tu helewê me hemiya bixwî. Min jiyê xwe bir. Belê dilê min ê bi te be. Ma çima ez zarok im? Tu xeman nexe. Ew ne axa bî. Ew ne dewletmend bî. Dêrke kevî şeş kursîk ber gote min şêxo hemiya bikuje êkê nêr bihêle ber. Te te kuştin. Sê çar sayê dijî hebîn. Gurg jî zehf bîn. Mamê Şêxo te cêwrik kuştin an ne? Ji xala axayê min kuştin û tu dibê dê Şêxo kujît. Walla Şêxoyê ku ez dinasim gere nekuje. Dê li here xwe binime dest pê dê çe ber hespê dixwe. Neyse se. Ê baş e mamê Şêxo. Ez ê diçim. Eger pêwistiyek çêbû bila agahê min jê hebe. Baş e mam. Ser çav. Guha xwe bide min. Bavê min rehmet lê bî digot, Eger kuneka biçîk li kîskê te bû, zî bi zî wê kunê bigire. Eke te negirt, dê kun yê di mastir rê bû vebîtin. Û niha tu ew kun î. Bes bêje min, ez çi li te bikim? Ê bi Xwedê Xelîl axa gelek we bi zehmet e. Em siyê duyê bideyne te xwîk. Em çi bixwin, çi bideyne eyalê xwe. Naxa tu axa be û ez palay te. Hîn neçar im biden wek bab û bapîrên xwe. Baş e. Xelîl axa eva tu dibêjî tu me bikujî jî em neşên bideyn. Xûliya binê kuçka jî bû me namînît. Rabe rabe! Ez benî. Te çi divêt? Mêvanê te yê hatîn. Kurê mîrê ecema ye. Keçê Sirmîxan, em pir dûr ketine, em bizivirin. Keçê ez ji bo te dibêjim, ji bo te. Ez ji bo başiya te dibêjim. Ha. Xwedê Xelîl Axa pê bihese em hatine vir, ew ê piyê min û piyê te tev bişkîne. Bavê min ji min pir hez dike. Qet tiştek jî nabêje. Hûn li van nav va dar û bera çi digerin? Hûn ji bo Ê gelekî hepkî dûr bîne ketin. Sermîxan teng bûbû. Got dadoka min kam hepkî herin geriyanê. Geriyanê. Ee geriyanê ma qey em nikarin bigerin. Dikarin bigerin çima nikarin? Em li ku bigerin kêfa xwe ne. Ê baş, madem hûn dizanin bigerin bigerin. Min re çi? A raweste raweste ez dixwazim tiştek jî te re bêjim. Hûn azadiya xwe werbigerin Sirmixan Xatûn, kerem ke ser çava. Raweste, raweste. Hîn ji warê ecema heta vê re li ser ser û çavên min hatin. Bi hatina hewa ez gelek şad im. Bavê te çawa ye mîrê min? Bi hatina hewa ez gelek keyfxweş im lê egerê hatina hewa min nezanî. Xwesteka mîr heye. Divê tenê ji we re bêje. Sirmî xan, keçê eyb keçê. Keçê kamê jê re bibêjî çi? He? Ê tu min bi xwe re çima dibî? Kerem kir. Çiqas xweş e ev der. Wî kuro min ji bîr kir ez cê bidim hespê xwe. Gelek xweş e li vir. Em dikarin hinek gel te bimînin? Keçê mayîna çi? Belê belê kerem ki mal mala we ye. Min çend xwest îşev li wir bam. Keçê qey tu dîn î? Dîn im. Dîna Xurşîd. Qet nabe. Bavê te te nade xerbendekî. Te xemrî min netirsîne. Bavê min min naşikîne. Kuro bi xwedê ev car jî min bîr kir ez ca bidim hespê xwe ya. Karasê bin! Hîn kî ne? Diyar in gundî ne. Mam gotiya bajêrî ne. Ka werin werin. Dişne kî ve? Em gundî ne. Em ê ji ber zilma axayê re bin. Me bihîstiye hîn hîn himberî axayê dirabûn. Em dixwazin gel we de bîn. Baş e. Hîn gelek bi xêr hatin. Tu yî semyana bavê xwe. Lê te hîç ageh ji bavê xwe yê reben nîne. Çi bûye ez nizanim? Bavê te Xelîl Axa kêm dibe. Bêhêz dibe. Lê tu hest pê nakey. Çend dijberê bavê te peyda bûne. Xelk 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 hez ji min nakin. Na na tu hindik başiyê bikî hemû te şanaz bin. Ez diçim bêrê. Ma hûn diçî bêrê Nazê? Belê, xanima min te karek hebû? Na, spas, ez jî gel te têm. Hih, bêr ştek kêm bûa. Heso. Heso bela xweş min veke. Rewşa min ya xerab e. Ê ez benî. Kiçke di her mal û mêra ketin. Û ji bîr neke tu dê bûye xizmê mîrêt ecema. Heso. Bes e xwe dîn ke. Lê min bi tune ew sirmêya heyî. Çawan bi dema ecema. Êdî bidê. Bidê xwe ji delîveye bo te ez xulam. Dê bûye xizmê mîra. Dê neviyê te bine neviyê mîra. Û ji bîr neke ez benî. Tu nûke pêtivî hêzekê. Zanî Sirmixan, min heta niha ez nejîme. Ji bo min şev û roj ferqa we tune bû. Ez lê niha ji bo min dinyayekî din e. Ez niha dizanim ku ez nefes distînim. Ez dixwazim em her dem gel hev bin. Eger eger bavê te bavê te me ji hev neke em ê heta dawiya emrê xwe li gel hev bin. Baweriya min bavê min heye. Were lêlê til ber dilê me me alanî. Lêlê zîne dibe lola memo til ber dilêm şêrînî. Xwedê xera bike mala fesad û ewana. Çawa dikarin bikevin navbera keç û xortan. Ez ditirsim. Tu niha ditirsî keça min. Ma qey tu nizanî axa û beg karin bi xizmetkarê xwe re bizewicin. Lê keçê axa û bega qet nabe. Ne xemrî, her tişt bo mêran dibe. Lê Xurşîd dibêje ew jî wisa ji min hez bike. Lê lê zînê tu zîna Cizîra Botanî Were lê lê tu li ber dilê me mê alanî Xwedê xera bike mala fesad û ewana Çawa dikarin bikevin navbera keç û xortan. Tu dibêjî evîna min û Xurşîd Akil Mem û Zînê lê bê? Xwedê xera bike mala fesad û ewana Çawa dikarim bikevin navbera keç û xortan. Te gelek gelek baş e. Di ciyekî pir bextewer de bijî û her wisa bo me jî hêz e, piştevanî ye û desthelat e. Xizmatiyeke bi vî rengî bo me geleka girîng e. Hey, hey kiça bavê xwe. Xurşîd. Baş bî tu hatî. Ez ê mirinê me û ez ê çi emanetêkê te li def min. Min divêt ez bo te bibêjim. Her car tu çi bêjî mamê Şêxo? Babê te gel Xelîl Axa mamê te gel du pasewana ez jî gel bûm çûne çiyay. Mamê te Xelîl Axa bavê te kuşt. Bavê min? Erê bavê te. Tu ne kurê Hemûyê baban î. Tu çi dibêjî mamê Şêxo? Tu kurê Zeyedîn Axayê birazayê Xelîl Axa kuşt sera malê dinyayê sera sera mezin hatiye. Şahin min re bêje Xurşîd ku ve çû? Ez nizanim ku ve çû. Çawa nizanî? Bawer ke ez nizanim. Ger tu nizanî ez nizanim kî dizanî? Ez jî lê digerim ez wî nabînim nizanim ku ve çûyê. Bi Xwedê min re bêje. Ez nizanim ku ve çû. Bawer ke ez nizanim ku ve çû. Xurşîd ku ve çû? Birano, zulm û zordariya axa û began her roj diçe zêde dibe. Û hûn dizanin evanan nokerên dagirkeran in. Erkê me ye ku em mafê gundiyê xwe biparêzin û li ber sîngê dagirkera bisekinin ku da welatê me talan nekin. Ez fam nakim. Çima qas dijminatî? Çima Hurşît bû dijminê bavê min? Çû çiya xatir ji min nexwest. Rast e rast. Ger min hez kiriba wî wisa nedikir. Bavê min perîşan bûye ez niha vî fam dikim. Heyfa sirmîxanê bû ecema biçît. Erê. Te zanî dada Xemrî, Xelîl axa bikujê bavê min e. Meriv çawa dikane birê xwe bikuje? Hîn nebes dema ez du salî bûme xwestiya min jî bikuje. Lê şêxo ez xilas kirime. Wey kurê ez ê, wey kurê ez ê. Wey xweliya heft gundal serê min biya. Tu kurê Zêdîn axayî. Çima heta niha te ji mir nego? Berî mirina xwe şêxo gote min. Ez li dûv çûm, mixabin rast derket. Ji bo desthilatdariya xwe birayê xwe kuştiye. Xelîl axa ha, Xelîl axayê mamê min. Tu kurmamê Sirmîxan î. Gere Sirmîxan pê zanibe. Bi çûyîna te Sirmîxan perîşan bû. Gere Sirmîxan pê zanibe. Erê, erê ez jî lawma hatim. Bavê min. Amadeyê min jî bifiroşit. Sirmîxan. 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 Sirmîxan reviyaye hewar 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 Çû. Çû, çû. Çû. Çû, çû. Min Sirmîxan şewe divêtin. Ev li Sirmîxanê bînin. Çi dikin? Herin! Hivelat ile yapılasız Lele şevkı dayile çayı size Heval heval mirin Dika xawen dakir Lele ware welat beli size. Yarê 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 de yarê yarê Lê yarê çima dilê te yî timî sare lê berfeke sar barî. Yan kuçe. Yan kuçe yan kuçe. Ka bêjne min. Çawa berze bû? Çawa hewa nedît? Erê sirmê derzîkeke li hewa berze bû. Erd şeq bû çû tê da. Çawa hewa nedît? Hîn kî veçûn? Hîn kî lê lêgeriyan ka bêjin? Û hesû ka? Aha. Ew jî gehişte êdî. Dê baş e baş e. Ka cavî bena mî sibîn necor bînin. Ka Xurşîd? Nizam ku veçû. Bêjme te ka Xurşîd? Xurşîd kî veçû? Nizanim ku te çû. Kuro çawa nizanî û hevalê te? Bêje min Xurşîd kî veçû? Sirmê kî ve biriya çûye? Ka keça min sirmê? Madem tu bavê keça xwe yî, keça xwe yî derkev. Eger tu nikaribê keça xwe derkevî ma sûncê min çi? Wa. Hîn bînin? Hîn bînin çawa bersiva min dat? Kuro tu çi taxivî? Tu çi dibêjî ha? Çi dibêjî? Çenda birsî? Tenê nanê me ma têra te heye? Ku ve diçî? Lir bizina ma koç. Şiya bizina min kire. Hespê te? Tu cilî xwe didî min? Hûn dizanin rêya Bahadrê? Jaro heyran bihare başivana pez bêre bêre heyle min o Bihare başivana pez bêre bêre ser bêr bi henekin bir bêr bi kenêre Dosteka min rûniştî li serî bêre Boçika pez vegêre bi çava çav nehêre bi desta pez doşaye bi birwa bênekî lawikî mala bavê min tu were hêre Ew sing û berê min hebûne kanî boz keçayê Kurdistanê nebûne Ava ser mermera hêdî hêdî têne xware Ez guneh dikim ji Xwedê hecî qomekî ji we ava sing û berê min Em dê rihanê vexwê. Mane wê rabî serê piyayê qurbê simbêla badiyê wê bejî ji nuhû pêr çêtirim hey dilo hey jaro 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 heyrayê Hey heyranê mê. Welê çayê cudî bilinde weyle minê bi silsiley Malê zaxo ka madîna deşta silopiya miqabile weyle mino Melê palê eşqê viya xelkê dinya alemê bi serê lêva bo yê mino rihana malê kiramit goş eşq û dile le minê Wey dilo heyrayê ji kulikê temirê û çavê te reşê kelê subhanî nagirên hey le mino. Keça min, tu xêr hatî. Ser serê min hatî. Mal mala te ye. Tu çi dixwazî wê bikî. Xemgîniyê meke. Kes nikarî zordariyê bite ser te. Keça delal, tu bi xêr hatî, ser sera ser çava hatî. Mal mala te ye. Tu çawa bixwazî wê wisa dibe. Ha vaxa vaxa. Ev tirarê sirmî xane pê vexwarî kiça xeyla xwe. Çi? Te got çi? Sirmixan? Erê Sirmixan. Te li ku dît? Tu zanî çi bixwast? Cilê min. Û li ber xwe kirin. Û zêrê xwe da min. Ku ve çû? Pisyara Mîrê Bahadirê dikir. Êzdîxanê. Ez dizanim tu kiça axayekî mezin î. Li hember wî axa de rawestayî û tu tenê ketê çiyayî. Tu azadiya xwe dixwazî. Ji ber vê tu çavê min de gelek mezin î. Spas bo gotinên te yê xweş. Lê eger mirov ji hezkiriya xwe tiştekî nebaş bibîse, dinya mirov tevayî tê guhartin. Ez fam nakim. Dilê te pir tişt in, Sirmê Xan. Tu ji kes vala nakey. Bi min re biaxive, netirse. Ya min tirs nine. Çi a bêjim wekû nuheniyên mirov. Naxwaze kesî re bêje. Ne pêwîst e her kes bizanî jî. Baweriya xwe bi min bîne. Ez pir hez dikim nêzîkê te bim. Welê jî bêdengiya te ez fam nakim. Li Firat bin, li Xwelat bin, li Siûd bin, li Axret bin, li dewlet bin, şîfayê derve bikat, xêra we qebûl bikat, bi şergê xêrê li halê we bikat, mirasa we bikat, li maş bin, li Firat bin, li Xwelat bin. Ev axret bin, ev dewlet bin. Şîxay daro bikat, biraza we bikat. Û çiyareke xêrê bi halê we bikat. Nêvenekî ked û malê we bikat. Çarşembeya Sor cejnekî herî pîroz e li ba me. Piştî 13 roja ji Nîsanê yekemîn çarşembeya cejn e. Dawo, kurê min, li xwe hişyar be. Ev keçik e. Ne tenê keçik e û cîwan e. Ew ê dozek mezin li pey wê. Belayên mezin di dov de ne. Keçek aqil e, jîr e, lê îşê wê giran e. Û mêvana me ye. Tu her tiştê dizanî kurê min. Ji layê exlaqî û ji layê civakî, olî û netewî em xwediyê gelek sozayê ne. Şerm e kurê min. Ha, kanê were vir. Kerem Kemîr. Ew çi dibe li vir? Tiştek nabe. Ev çi çi tiştên şerm di vî malê de çêdibe? Na mîr tiştê şerm nînin. Min ve tevayî gudar kir. Gelek tiştên şerm di navberê wê gotinê de henin. Min nekin ez bikujim kurê xwe. Xurşîd. Tu çav vî rengî te dîwana axayê xwe ha? Axayê min ha? Xurşîd. Ji bo ku bibî axa birayê xwe kuşt ne bes bû. Şahînê reben, Şahînê bêgune te çima kuşt? Te ji bo destelatiya xwe keça xwe firoşî ecema. Tu çawa bavî? Tu çawa însanî? Tu çawa mamî Xelîl axa? Mam. Xurşîd. Tu kurê Zeydînî. Tu birazayê min î. Ne, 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 şêxo, ne. Şêxo, te ev jî digel min kir. Mestirîn xiyanet bû te digel min kirî, şêxo. Xiyanetê herî mezin te li birayê xwe yê Zeydîn kir. Erê. Lê ez pir peşman im. Poşmanî? Ma poşmaniya te qirêjiya te paqij dike? Her kesê ku wekî te zilm dike heqê wan kuştin e, mirin e. Lê ez destê xwe bi kuştina te gemar nakim. Şixa tu mirî. Ne, neçe Xurşîd. Neçe me bikuje. Bikuje det ez heriya birayê xwe xilas bim. Neçe min bikuje, bikuje, bikuje. Bikuje. Xurşîd. Xortên Kurd. Dîsa fermandarekî ser me rakirine ji bo bahaneyê Sirmixan. Ew dixwazin Zirmixan ji me bigirin. Lê hema Sirmixan keçik azad e. Ew biryara xwe bi xwe dide. Em jî haziriya xwe çêbikin. Ew dixwazin me re şer dikin. Em jî berxe bidin. Xeberê bidin xortê gund û xortên çiyê. Ew jî haziriya xwe bikin û em mecbûr in berxe bidin. Em tu carî sirmixan nadin. Haya kî tu kes ji me nemaye. Mîrê min. Keça min. Ew dijminê me ne. Te dikin hecet. Dixwazin te ji me bigirin. Sibe welatê me ji me bigirin. Gelê me! Hûn bi xêr hatin. Disa bi bahaneyekî fermanek ser me de rakirin. Wekî hûn dizanin ev ne yekê min e. Gelek caran Fermana wisa ser me de heldan lê hema her dem me berxe da welatê xwe parast. Em hadiyê rastiyê xwe ne, hadiyê axa xwe ne. Tu car kes nikarî koka me helde. Em ê berxedin û serkevin. Na keça min na. Ji bo te ne carek sed caran jî birîndar bim ne pêwîst e. Tu keça me yî. Tu pir girîng î. Tu hebûn î. Tu jiyan î. Tu welat î. Tu welat î. Mîrê min, eger destûra we hebe em dixwazin biçin mal, riya me gelekî dûr e. Kurê min, xortê min, destûr ya we ye. Ger ki hûn dixwazin, hûn dikarin biçin mal. Lê hema xortên wek we navbera gelê me de gelek pir be, em ewqes bi quwet dibin, dijminê me jî bêhêz dimînin. Û kalên wek te hêja jî li pişta me bin, Em hîn xurttir dibin. Xwedê mezin ji we re be, hizra pak, karê çak. Ku ez ê çûmê ramin mekev Lê lê bi ser xênî mekew mêzî mekev Heval heval ku ji te re hediyakî bişînim Li şûna destê min ser. Ez ne hişyar bûm Xurşîd. Tu dibînî bav hene dikarin ji bo welatê xwe bo keçên xwe bimirin. Lê bav jî hene mixabin amade ne ji bo destelatiya xwe keçê xwe bifiroşin. Sirmxan, Ne welatê me, ne evîna me, ne jî jinên me azad in. Heta jin azad nebin li vê axê tiştek azad nabe. Rast e, lê ez dibînim êdî tu jinekî azad î.